Piştî erdhejên Tirkiye partiyên siyasî hişyarîdan û yekser di nav binatera xwe de navendên koordinasyona krîzê ava kirin. Armanca van navenda ew e ku demildest kesên ku dibin kavilê erdhejê de mane ewan rizgar bikin û pêwîstiya wan bi çi alîkariyê heye koordîne bikin. Partiya Demokratîk Gelen HDP, Partiya Baş, Partiya Deva, Partiya Dahatû, Partiya Komarê ya Gel CHP deriyên navenda koordinasyona krizê ji dengê Amerîkayê re vekirin. HDP ragihand ku ewan demildest rêxistinên xwe birêvebirine û di navbera kesên ku alîkarî bidin û kesên ku alîkarî bigirin de koordinasyonu çêdikin. Deprem haberini aldığımız şafak vaktinden itibaren Piştî erdhejê me ekser navenda partiya xwe civîneke bilez kirt û koordinasyona navendiya krîzê pêkanî. Wek HDP me ji xwe ji bo pêvajoya hilbijartinê rêxistinek kirbû. Tevahiya van rêxistinan li bajar û navçeyan me ekser qulupan ser koordinasyona krîza erdhejê û di vî warî de jî em serkeftî bûn. Partiya Baş ragihand ku ew ê du nexweşxane kon wê li Semsûrê damezrînin û di vê koordinasyona navendî ya krîzê de pêdiviyên mağdurên erdhejê çareser bikin. Bu süreç içerisinde en çok tabii talep Di nav vê pêvajoyê de herî zêde daxwaza xwarin û vexwarin û cil û bergan tê. Dîsa ji me re ji bo rizgarbûna ji bin kavilan cî dişînin û alîkariyê dixwazin. Li ser hesabên me yên medyaya civakî û telefonan xwe digihînin maseya krîzê. Me li Enqera, Stenbol, Merheş û Edenayê depoyên koordinasyona navenda krîzê pêk anîne. Partiya Devayê li gelek bajaran merkezê lojîstîk pêkaniye. Ew radigîne ku tiştê ku li van navenda kom dibin ewan bi tirêlan dişînin herêma erdhejê. Hem medyayı hem illerin hem ihtiyaçları Em li vê derê koordinasyona medyayê daxwazên alîkariyê belavkirina pêdiviyan birêve dibin. Em alîkariyên ku tên dişînin navenda krîzî, an ku AFAD, heyvasor û şarederiyan. Li cihê erdhejê daxwazên ku tên em li gor wan alîkariyan dişînin. Ya din jî yên ku dibin kavilan demane, yekser ji navenda krîzê re dibêjin. Partiya Dahatû radigîne ku ev kareseta erdhejê li ser welatiyan bandoreka mezin vedaye. Ew jî bi vê navenda krîzê armanc dikin ku êşa mağdurên erdhejê kêm bikin. Sahadaki bilgileri burada topluyoruz, değerlendiriyoruz. Em pêzanînin ku li qadan ji me re tên li vê derê kom dikin û dinirxînin. Li herêma erdhejê gelek ji me re telefonan dikin. Em jî yên ku dixwazin alîkariyê bikin wan koordîne dikin û paşê jî dişînin cihê erdhejê. Her çi daxwazên alîkariyê bigihêjin destê me, em li vir çareser dikin û alîkariyê dişînin. Wek navendên partiyên din CHP jî li navenda xwe koordinasyona merkezî ya krîzê damezrandiye. CHP li vê derê bi ekîbeka mezin yekser li ser qada erdhejê pêzanînan digire û vana bi şarederî û afadê re dabeş dike. burada yaklaşık 80 arkadaşımız 7-24 esasına göre Li vê derê nêzîkî heştê hevalên me dixebitin. Hemû jî li ser bingeha 24 saetan li telefonan mêze dikin. Giliyên ku tên wan digirin û paşê jî wan dixin lîstan. Daxwazên ku tên eger şaredariyên me bi lez û bez dikarin ji wan re çareser bikin, yên din jî ji afadê re dişînin. Piştî erdhejê hemû partiyên siyasî mêza qeyranê durust kirin. Agahiyê ku li ciyê erdhejê hatin, ewan li gorî wî jî stratejî çêkirin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.